Ez yê salî me 10-15 salî bûm ez çûme Qere Çobanê Gopala tê de Kumika hebûn, tê de mala Merke hebûn, mala Şolke hebûn, Şol Qoçelanê hebûn, mala Belo hebûn. Em çûne wê derê ser hev de digiriyan watê em zarê piçûk bûn. Yê rojpê digot biraz tişkûyî min digot Bizirxanê kurê kê min digot kurê Îsa Hesenê Elî Mîro me dest stiyê min re kalê 70 sal dest stiyê min re dibir digiriyan zorê Bro tu neçe were zû em herin malê nanekî bixwe çaykî bixwe paşê herin gundê dûr ez pê ve datim da û çay araş tune bûn. Abê. Û min got baba evna girret û min got baba evna girret kîne pek serme tu xwedê. De eşîreke eşîreke ew xwe qîmetî eşîreke ew xwe xwe nefrotiye. Newiyê newiyê Gulî Cewer Axa reşberiyê dike çiftçîtî dike. Patronekî mezin nîne. Bi hezar bi seda qorumayî wî ya ew ê bi eşîrê me yê wisa jiyane da. Fayne? Eşîrê Kurdan wisa jiyane. Yê yê herî balkêş nava eşîrê de çiftçîtiyê dike, sixintiyê wî aborî, sixintiyê wî malbatî hene. Mücadele dike, wextê merivana bide ber çavê xwe a demekî em gere ez digot rehmetiyê Tuncer Kurtiz digot geçit yok. Geçit olmasın bunlara biraz dikkat edelim. Eyvallah. Gelek.